Vî babetî ez em ê çîne ofîsa me ya Kurdistan 24 li Duhokê, mêvanê me Behcet Rêkanî. Mamosta Behcet dubare tu bi xêr hatî. Em yanî heyker seh keynî her ji sala du tu êkê were û wê helda ev hinde peywendiyên dîrokî û yê bihêz û taybet jî pitir piştî 16 Oktoberê Feransa ev giringiya wê û pîtepêdana wê bi Herêma Kurdistanê çi radigehîndin? Boçî Herêma Kurdistanê ta vî redeyê wisa giring e bo Ferensayê? Belê kak Diyar, şeva te baş û şeva bînerê te Kanalê Kurdistan 24 baş. Pêşekî eger tu temaşeyê siyaseta peywendiyên nîvdewletiyê rêzdar cenabê kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikey, dibînî siyaseteka here serkeftiyane pilayê nayab têtin ji layê diplomasî ve. Seng û karîzmaya cenabê wî di her mehfelekê dewlî de qursiya wî dibîte serinca ev kesên baris yê di nav van mehfelê duwelî de bibîte bîte cihê serinca mîdyayên di wî welatî de û welatê dewrûber de. Nexasime eger te temaşey di vê heftiyê de bikê, eger em manşetekî bo vê heftiyê bidanîn em şên bêjîn heftiya Mesrûr Barzanî ku ev rûke şaye et umqê îlaqatê nîvdewletî yê yê kendavê de nexasime welatekî wekî Dubey ku nimûne hera welatan e ku bişên ku dibêjin teqlîda wê tête kirin û şên proje û bernameyê wê xelê tînîtin ser hikûmetê dixwe cêbecê biketin. Di vî korbendî de îhtîmal e cenabê te pisyareke dî hebî bes min divêtin ez muqedîmeyekî li behsê kesayetiya û karîzmaya cenabê wî bikem di van korbenda û di van seredana de. Ku ça qursiya xwe heye, ça ne ku beşdar bûye, beşdar bûyekê serekî bûye. Di her korbendekî de semînarek hebûye, projeyek hebûye teqdîm kiriye. Serokên welata wextê beşdar dibin îhtîmal e belku bes şiloyê protokolî ve û şiloyê beşdariya wan ve. Lê eke tu temaşeyê kesatiya rêzdar Mesrûr Barzanî bikey, delîvat tu ruxsênîtin li her mehfeleke dewlî de, Di perawêza wan mehfela de şaye kontakeka baş, peywendiyê doqolî digel berpirsê dewletê eqlîmî, dewletê ewropî, dewletê kendavî, dewletê erebî şaye peywendiyê baş biketin, şaye kobûnewê baş biketin, yê berhemdar biketin, bo hindê delîveyekî bi ruxsûnîtin bişêtin xizmeta Herêma Kurdistanê biketin. Dema temaşeyê Kak Mesrûr dikin ev Korbende an ev serokwelate yan ev wezîrên derve yan ev wezîrê behs kom bineve ser plana cîhanê behs dikin ji emniyetê ve Mesrûr Barzanî di çavê xwe de dibînin. Çunku ev e ku dibêjin çend sal e şaye Kurdistanê Kurdistana parêzîtin şilayê ev îrhaba nûke li dewrûberê Herêma Kurdistanê û Rojhilata Naverast. Kak Mesrûr ev rûke mêvanê kûçika Elîzê ye. Kûçika Elîzê ne kemtir e ji kûçikên diyê kûçika spî û her wesa ev kûçikên dî evên şên re'yê li ser re'ya dewlî çêdikin. Çunku yê li wê kûçikê, xwedana wê kûçikê, reîsê wê kûçikê li piştî serhildanê şaye Di nav dewletên zilhêzê cîhanî royekî çêketin, qerarekî derbêketin, qerara 688 ku ew şaye kiyanê Herêma Kurdistanê ev rûke piştevaniya serokê wî wextî yê Feransa û xanima wê ku em şa bêjîn li wextê berî întîfazê li gel me harîkar bûye şa re'yê çêketin. Belê, ev dor karizma û karektera Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Peywendiyê Mesrûr Barzanî dor hekem bê nasnameya Herêma Kurdistanê berî Belê. Kak Diyar, tu temaşeyê mêjûyê bikey, îhtîmal e em bes behsê salan û tu êkê bikin. Li serdemê Charles de Gaulle Serokkomarê pêncê yê Komara Fransa li sala 63 bi Ew nama cenabê Barzaniyê Nemir bo cenabê wî firê kirî ku ev girêbesta çekî ku dihête. îmzakirin şilayê hikûmeta wî dem ya Iraqê û hikûmeta Feransa. Lê Barzaniyê Nemir nameyek pêşkêşî cenabê wî kir ku vê girêbestê pel veşînîtin çunku ev çeke dihête bikarînan bo miletê Kurd. Her ji wî demî, demê şoreşa Eylûlê heta nûke gelek qonaxê tê perîn. Qonaxê eger heta salet nota de qonaxa peywendiyê dêrokî bûyne ev rûke bûyne peywendiyê berjewendxwaz. Her Fransa gelek cara em me digot he pişt pişta Kurda bes çiya ye bes eke ev rûke tu sehke pişta wî çiyayê jî dewleteke wekî Fransa ye. Fransa li sala 88ê em nehêlayn. Şab Boçî, boçî mamosta, boçî ev, ev, ev giringiya û pîtepêdan piştevaniya me kirî. Herêma Kurdistanê. Kurd mile Kurd miletekin miletekê dostxwaz in. Kurd miletekin ku dibêjin her gava destê xwe dikete nav destekî de destê emanetê û destê rastiyê ye. Piştî me gotî danana vê hêla dijefirîn bo Herêma Kurdistanê şa pêkînana Hikûmeta Herêma Kurdistanê û hilbijartinê Perlemanê Kurdistanê yê yekem dewrekê baş hebû û muraqibeka baş kir, destê harîkariyê bû dirêj kir. Piştî şerê azadiya Iraqê jî her wesa şa vî kiyanî parêzîtin, şa xwe bi xwedanê Herêma Kurdistanê bizanîtin. Piştî destpêka şerê DAIŞ jî yekem welatê zilhêz. Kir û layenê dîrokî û peywendiyê di navbera Herêma Kurdistanê de û Fransayê. Heger em bên layenên nûke de yê nûke ku her wisa çandka Serokê Hikûmetê basê bazirganiyê weberhênanê de kir bo Herêma Kurdistanê û bo Fransayê. Herêma Kurdistanê dê çi ketin di vî biwarî de bo Ewropayê bi şêwekî giştî bo Fransayê biwarê weberhênanê û her wisa jî bazirganî û aborî de. Nûke jiyan ke tu temaşeyê cîhanê bikey ya du qeyrana de tê perd bîtin. Qeyrana êmnahiyê û qeyrana wizê. Qeyrana êmnahiyê eger tu temaşe bikey nûke ev rûke serhildana ya terorê li hemî qulaçkê cîhanê hêdî hêdî ya cihê xwe dikete ve û ev şerê ev rûke yê Rûsya li hemberî Ukrayna feraxeka feraxeka mezin a êmnahiye peyda kirî. Zayden eger tu temaşe bikê ya bûye qeyrana wizê li welatên Ewropî. Kurdistan çend Kurdistan di çend şêt wê boşatî wê feraxê tijî ketin ya wizeyê ku ji egerê şerê Rûsya û Ukrayna de. Kesekê emîn, kesekê emîn, kesekê emîn, kesekê nîva jiyê xwe di van sîh sala de di êmnahiya Herêma Kurdistanê û di navça Iraqê de şên berfirehtir lê bikeyn navça Rojhilata Naverast de karekterekê serekî bûye di dewletê hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê 2014 heta 2017 kesekê wesa yê xudan xîbre hem akademiyekê emnî hem ku dibêjin waqe'e bînek û hem wekû pêşmergehek hem wekû kadirekê meydanî di biwarê êmnahiyê de Kak Mesrûr şaye bibîte heval hevalê her welatekî ku bişên hevalbendiyê digel bikin, şên mihtacî wî bibin bo alûgorîkirin û peywend peydakirina zanyariya li dûr êmnahiyê li vê navça em bêjin. Ev navçe ya bûye ya bûye cihê girîngîdana nûke halê hazir ya ya Ewropa. Çunku ev me behsê xazê kir ev Rûsya çitin bû Ewropa ku ev rûke Ewropa keftiye qeyranekî li tewerê duyê em behs kin piştî êmnahiyê yê wizê ye. Wize serçaweyekê giring e bo rêvebirina dewleta ku ev rûke ya Herêma Kurdistanê jî heta hedekî ya zengîn e di vî biwarî de û şaye şaye bi peywendiyê xwe yê mutewazin yê hawsengiyekî parêzîtin navbera van van dewletê cîran navbera dewletê kenda navbera dewleta erebî û navbera ev hed û ku dibêjin qutbê heta hedekî cîhanî Rûsya û Amerîka û Sînê û Brîtanya şaye tewazinekî ragirîtin şaye. Bi nermiya xwe, bi nermiya xwe, bi siyaseta nermî û bi ciddiya wî, bi emaneta wî, bi îxlasa xwe şaye vê rêkê veketin û cihê xwe di nav hevbendî û girêbestê cîhanê de biketin. Lewra jî ya giring e kesekê. Dewletî. Belê. Belê mamosta. Ya ya pêdivî ye em bizanîn ku ev rûke Herêma Kurdistanê ya destekê emîn de ya destekê şêtin hemî mehfelê duwelî aborê Kurdistanê pêş bêxîtin, girêbesta gel kompaniyê biyanî çêketin û berê dewletê biyanî bêxîte Herêma Kurdistanê û Herêma Kurdistanê Mizgîniyekê bidete xelkê ku ev herême ya bê xwe danîne hem ji ber pêgehê wê û hem ji ber serederîkirin û rêvebirina van kesêt şaraza û yêt emîn ku xizmeta Herêma Kurdistanê dikin. Ev rike ev xwe jî şexsê cenabê wan jî bûye cihê hindê ku ev rike xelk îtîmadê li ser me biketin. Behcet Rêkanî zor zor spas.